Rojên Remezanê bi dawî dibin û cejn nêzîk dibe. Bi boney hatina cejna Remezana pîroz di asîmanên şer û pevçûnên ku çêdibin li dordora bajêr, li gel dorpêçkirinek asteng û rewşa mirovahî zehmet li deverê, tevlî vê yekê welatiyên Qamişlo qesta bazarê dikin ji bo kirîna pêdiviyên cejnê wekû şêranî û cûlûbergan. Lê tiştê herî balkêş dîmenên bazarê di hejmara mezin ji milet û ev yek dibe cihê pirsê tevlî ku bi sedên hezara welatî ji bajêr koçber bûne. Wala ev ev hereka sûkê ne weke ya berê ya berê bêhtir bû. Ev miletê me yê Kurd heme çûne derve û ti kes li va dera nemaye. Ê tên jî giş ereb in, kurmancê me kêm bûne. Niha heme li derve ne. Ehlê me çûne. Vije ti kes li va dera nemaye ne weke Eyda Par. Eyda Par yek nikarîbû rûnê. Hingî ez me hebû. Karê me ne weke her sal e. Ji ber ku miletê Kurd mal tune ku şehîd tê tune ne û belengaz bû miletê Kurd bi serahe ne weke her sal. Herheke kêm e bi carkê re. Bejê herî mezin dibêjê bi sedema şerên ku li Sûriyeyê çêdibe û bi taybet li Rojava gelek pakrewan ketine û di hundirê her malbatekî de çîrokek xemgîn heye. Ji ber vê yekê amadekariya cejnê heye bi tenê ji bo kêfa zarokan li wan neçe. Wela em hatine şekirina zarokan re bikirin. Ti eyda wilo nîne û ti kêfa wilo nîne. Ewda nexweş in. Em hatine em şekirinî zarok ne bikirin ji bo kêfa zarokan li wan nake neşikê. Du sal sê sal e me eyd nekirine. Û haleta Sûrî haleke ne xweş e. Û yanî tu bêjî milet ne mirtax e û kehrebe nîne û av nîne û milet mihacîr bûye. Bi sedê hezara elem derketiye Kurdistanê, elem derketiye Tirkiyê, êgo derdikeve ji derve. Yanî elem ji nav vê agirî derdikeve, agireke û em ketinê de xwe teala me bistirênê û ummeta Muhammed bistirênê û miletê Kurd bistirênê. Ez tişkî dî ez nabêjim. Ti kar û bar me jêr nekirî rastî. Şekrê eydê ê zaroka tenê me kiriye û tişkî dî cem me tune yanî. Ne weke berê yanî me alîkarî jê kiriye. Eyda me bi şixulê timşayê nimiş ên û bi va zaroka û bi vê vê kêfa ev kêfa henakê ev ev cejna ku bi ser me de derbas dibî zarok kêf û xweşî bin û Xwedê her malbatek jî ne ku ne bi wê kêfê Vê cejna hinekî pêk têne yanî. Çar sal li ser miletê Rojava derbas dibin bi xemgînî. Lê tevlî vê yekê cejn kêfxweşîk wê taybet dimîne piştî berdewamiya sih rojî ji rojên Remezana pîroz ku roja sih û yekê dimîne navê wê cejn. Candar Şernexî Bernama Ark, Qamişlo.